Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selam ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve ashabi ecma'in. Em vegeran car din xeleka xwe yeselûneke ji te pirsyar dikin. Birakî me pirs dike vê pirsyara ha dibêje Seyda çê dibe mirov Qur'anê bixwîne ji telîfonê bê distmêj û hukmê xwendina Qur'anê çawa ye eger xêra wî nake gelo wek xêra xwendina Qur'anê bi raştina wê ye yan na? Belê pirseka di sê pirstê hena em cewaba wê û birsiva wê din. Belê xweşteviyên ezîz bêguman xwendina Qur'anê raştina wê nake, raştina Qur'anê bê teharet çênabe. Tu karê Qur'anê bixwînê wextê tu ne bi destmêj bî û tu ne bi cenabet bî tu karê bixwînî lakin bi ezber yan bi çavê xwe çênabê tu rajî. Xwedî Teala dibêje çi? Sûretê Waqîa Innehu lequr'anun kerîm fî kîtabin meknûn la yemessuhu illel mutahharûn. Ulema dibêjin çênabê Qur'an tu bixwînî tu rajê de hemla wê nake illa tu tahir. Ema tu ezber bixwînî, tu ji dûrakî bixwînî bê got sîdê bigirî caiz e. Wextê tu ne bi cenabet bî. Ev yek. Ya duwa xwendina Qur'anê bi telîfonê ene bi dismêjim çê dibê çê nabê. Ez karim rajim telîfonê. Tabî çê dibê. Çunku ev telîfon ev Qur'an e. Û caiz e jî dikarê bê dismêjî Qur'anê bixwînî ji telîfonê di rajê de. Ema cenabet çê nabê di Qur'anê bixwînî. Cumhurê ulema dibêjin xwendina Qur'anê bi cenabet tu nikarî bixwînî. Illa qewlekî malikî heye Îmamê Îbnu Ebdilbir ê temhîdê neqlayê dike nexasin ji pîrekê ku dibêje ji bo tedrîsa zaroka. Fetweke tenê cem malikiya vê heye. Pirsa siyemîn vê pirseha de dibêje Seyda xwendina Qur'anê ji telîfonê mirov bixwînî ji programê Qur'anê wek xwendina raştina Qur'anê ya yan na? Nexêr, xwendina Qur'anê ecra wê nake tirajê Qur'anê tu bixwînî xêrayê pirtir e. Xwendinayê xêrayê pirtir e. Ne wek xwendina telîfonê ye. Dîtina Qur'anê raştina Qur'anê xêra wê heye, ecra wê heye. Tu li Qur'anê binerê ecra wê heta hin ulema dibêjin tu li alima binerê îbadeta Tu li Ke'bê binerê îbadet e, tu li Quranê binerê îbadet e. Ev e bersiva vê suala han û vê pirsa han, Xwedê Teala me we tev da jîr û zana bike, min bixê ji wan însana miqatena li pirsyariya helal û heram, heya xeleke dî û miyên di xêr û xweşî de û silavê Xwedê Teala ser we bin. Wesselamu aleykum werehmetullahi weberekatuhu.